Şêx Mîrze. Casimê Celîl. Çi dinivîsim ne hêkiya te, ne jî pêşiya hevanîne. Ne dereqa şerê neda, şerê dêva û esheba. Ne dereqa wan egîta yê qelaştin devê şîra, yê ziya kirin hezar perçe, xilas kirin êl eşîret, bona huba xwe ziyaret. Ne jî fikra şaîra ye pa û pesnê hukmê ziman. Ev serhatiya qewimî ye zara zar û wekilî ye. Emir û rastî ev serhatiya ji te li bextiya kal û bava. Çik min nedît ez şikirdar im, şikirdar im bextê xwe re. Wextê ku rû diçe ava li oda da ber bexîra. Boy cimeta hazir e vê mezinê me hêsa rûdinê. Qise dikin ji rojê dibihurî, kirinê di mêrê mêrxase çê. Qise dikin her wext her dem, zivistanê û hawîna germ. Kêlendkêş ku rûdinê hêsa, tev komek dar û tirmix çiya. Li ser gurzê dizêrîn qise dikin rojê bihurî û gudarin temam hêsa. Yek dipişirîne simlê genim, yek velezyaye deve rû serî danî li ser zenda. Yê din pişta xwedayî spartiye parta koleş û dinihêre jor ezmana. Cimeta min temam e. Derheqa pêş û pêş mama. Wa bîstine her dem ma. Bi bîstin ridar bûne, bi mêrê çê kubar bûne. Tim gotine li ser riya wextê ku rêwî bûne û ji gundê dûr û deraz hatin şeher êziyê xêrxas. Hevala ra qise kirine, riya dirêj xwe kin kirine, kesera rê bîr kirine. Çiqas xweş e merî bibê serhatiye mêrê mêrxas. Kê jî hebe ew şiroçî serhatiya egît û pêşmama dest pê dike hizingava. Dike axîn ji kûreya dil, boy egîtê di şera de ketî şewitîne alava wetanhizî. Hêsrê germ gilor bûne tim ji çavê şiroçî û xar bûne. Ser dêmê wan niqitîne ser xaliya tê. Tev derdê wan ne ku çava giriyaye ji dil hinava. Heger ew extiyar bûye, extiyarekî rîdan spî yan xortekî dinê dîtî serxweyî pêciriyayî. Rex mezina rûniştî gilî hildane şerezatî serhatiya emre heqî hiba seda ziyaretî. Efatî û mêranî kiriye mertal daye ber xwe, kiriye nize daye destê xwe. Ne ku tenê boy nefsa xwe, boy temamiya miletê xwe. Ji wan qisê seda ziyaret min hildaye di mîna xwe. Mîna rêwiyê tî şewitî ji kanya milete zar, min çok da ber ave xar. Lê ji vê kanya ewil heyat emir ku jê fûr dide, ew kanîke miqerim e ticar ticar namiçiqe. Ev zanîna miletê min e, fûr dide û dikişe. Heger dikarî ji wê kanyê vexe çiqa tu dikarî. Tu zirarê jê navînî. Vexwe bi hunurê xwe, xwe eyan ke bi zanînê. Miletê min wextê şera nagirî ser erf û têketî. Heta cinyaz negihîje cî. Û dinihêrin birînê di wî çika derpê li ku girtiye. Heger sînge yan enî ye ewa nîşana mîranî ye. Heger derb ji namilê ye bizanbe ew tirsiyaye ew rewî ye ji ber dijmin. Mêrê mêrxas qet cara rê û pêgê nade dijmin ku dijmin derbaz be ji wî û lê qel be pişt û namil. Bi pesin tê gotinê, ketina mêrê qursexe çê. Mêrê mêrxas wekî kal be û nêzîk be rojê çûyînê. Cî nivîna de bedhal be bisekine heviya mirinê. Axîna kûr ew dikişîne. Ji bextê xwe razî nîne. Ku boy milet merevhiziyê bona nav û namûsê deşta şêr de nehat kuştin, qîle ye wê re hêsa mirin. Egît heya mirî be jî hêsa we li ser dijmin. Bi navê wî bi egîtî hicûm dikin li ser dijmin. Mêrxas hene pey mirinê. Dibin piska li ser zara. Bi pay pesnê wî didin heta dijmin jî herciya. Egît bû ew, mêrxas bû, çê. Bi mêranî çû ji dinê. Remme li gora wî merî be, ew nemire li rû dinê. Nemire ew egîtê çê, yê boy milet merivayê çûne ji rûyê dinê. Heta cimet sax be, hebe, serhatiya mêrxasa ku ser zara diwekile, bizanbe ew nemirîne li rex min e. Egîtiya Mîrze û Mico bûye kulam li ser zara. Ku ku di êzdî rûdinên, vê serhatiyê dibên distrên. Heger çolê bin, heger odê, derheqa mêrxaza de distrên, mêrxasiya mêra bîr nakin derheqa Poxosê Ermenî. Çiqa kilam sêwirandine egîtiya vî şera de, piştovanê êzdiya bûye, bi egîtiya xwe ye şêrîn dilê êzdiya de dike hêlû. Xwendevanê min, we qe bîstiye? Mêrê çê egîtê şera ku kaniya hubê nebîye tima. Na xwendevan, ew yek nabe. Boy hubê jî erfûtê çê mêraniya xwe dide kifşê. Hub wê re dibe helander, him dibe şûr him jî mertal. Boy egîtê vê serhatiyê şîrîna şêx bû kaniya hubê. Wê çav biriya mico hingav, mico xwe re bext hesvand. Lê nebû pepûka hubê. Qal û şera de hazir bû, melkemot bû ber xirabiyê. Me bîranî Egîdê Pesnî, bîr bînin bajarê Ridwanê jî. Ku dibêjin bajar, bawer kin. Derheqa vî bajarî de wa gilî dikin. Ridwan bajarekî biçûk bû, ney mezin. Wextê dûr va bajar mêze dikirin, minare her hesav dikirin. Bazar û meydan dikanê aşiya, soqaq lê pir bû, çem nav ra dikişiya. Ahil li mihol emir dikeliya. Li nav baxa de bersiya dara, ahal û cihal hêsa dibûn xara. Kom kom dibûn û xeber didan. Yekî hevala ra pay xwe dida. Zivistanê çawa ketiye nav peraniya gura, bi qema xwe ye esliya pola remdandiye pênc cendekê gura. Rewa dibû ji yaliyê guhdara, rewa dikirin bi hefermiya. Yekî din meymûn dida reqasê, zarekê pere top dikir tasê. Û a bê derd bû, bê minet, eşq bû bajar da cimet. Meymûn direqisî dikir nenere, xayî pir eşq bû, top dibû pere. Orta bajar de çemek dikişiya. Çemê Ridwanê digotin jê re. Tije mesî bû li vî çemî de cî ciya torça mesî digirtin, cîna zaroka xwe avê dixistin. Çemê Ridwanê xemla bajar bû. Îsane dora çem sahil nedibû. Nîvê şevê bajarê Ridwanê ku dikete xewê çemê Ridwanê bi pêlê nermik hêsa distira, kevirê kenare mînanî tiliya. Pêl dikirin sipî miqam bû dikişiya. Cîcîna cew ji çem firq dibû, berg mêrg û çîmana fûr didan diçûn. Ridwanê de sûrek hebû. Fermanê Siltan vir beled bû, him jî çarsûya bajêr bû. Rojê bazarê cimet lê pir bû. Her alî qîrîn û qûjîn bû. Alvêreke giran lê dibû. Bikirin xalîçê Xuresanî, sîlhê filenge ji Baxdayê anî, sêvê xirmize, kişmîşê Îran û wa dikirin gazî bi hezar dengî. Wede bihar bû, ro bû bazar. Royê rad Musa çiya û banî, gul, bax û dar êsa dihênijî. Îro cimat berev bûye, dixwaze bibê seda aşiqa. Edetê me de tiştekî ha heye. Tim berev bûne pêşmamê me, ji her aliya aşiq hatine bona nîşan kin hunurê xwe. Bi kubir û hunur hev alt kirine, mêrxasê lecê rewa kirine. Wextê dibû gilî xeverdan, bi hurmet pesnê wan aşiqa didan. Ji Diyarbekirê aşiqekî kal hatibû Ridwanê bona lecê. Li meydanê cîkî kerasî kevirek xara kiribû kursî. Cimet li dorê bibû lêmişt, herça sekinî herça rûnişt. Wî tembûr danî ser çoka, rimîş kir sîm bi guhika. Zingîn tembûrê hat, sîm zariyan, Tilî pêçê wî saz ra xeber da. Çi aşiq dengbêj hatin vir, colet nekirin bikevin lecê. Çend aşiqa xwe cêribandin, şeka wan hat şikênandin. Idî nîvro bû, ro dadigeriya. Vira pir dibû lê mişta meriya. Nişkiva xortekî tûre hate vir, Ji ku bû xort, kesî nas nekir. Nêzîkî wî aşiqî bû, pê ji ber sekinî û temene bû. Aşiq keniya û tasek hilda, wî tas tije kir şerava tiriya. Hilde xorto vexwe şeravê, şerm te dûr keve bêy hindavê. Hunurê xwe tu keremî meke, şerav kilî te zara vedike. Bibaxşîn ez ê dengbêjim. Ez ê caba te ku birbêjim. Pirsê te şîrin, min ra bihar in. Seda te şîrin, zaf bêewter in. Şermê şeravê ez surgun nakim. Kubra te şerbet ez hesab dikim. Dibêjin bara kulamayî, gotinê de hoste û şerezayî, şîreta de merdî ne timayî, hatime lecê te biazî. Aşiq tembûr wê de danî, got, Hatî lecê min ezayî, bibê seda li şerezayî. Xortê mîna te mizav dîne, dane qeyata zû melisîne. Hê nebûne dêk, qirine qingîn, kubar rabûne, ketine bi terpîn. Dixwazim bizanbim nav û yêra te, meydan fire ye bor hunurê te. Tu min re bêje micoyî sal. Ez rahat im, dimînim gunda. Gundê min re dibên dîzek. Hatime bajar boy nan û emek, kevranî me ne tu carek. Tu xêr hatî xortê delal, tu berke nan keda helal. Û aha dirêj kilam dirêj bûn, ji kubra şîrîn dil baristan bûn. Pesnê mêrxasa dan û stran, kirinê mêrxasa kirin eyan, kanya zanebûnê texsîr nekirin, gele êl û mesken em geriyan. Lêvê ferfûrî şerbet tehm kirin, hezar gilî pirsekê ve gotin, hezar xezal silikandin, hezar teyrede firandin. Hucet hê gur bû hev ceribandin. Cimat bibû muhur meydanê, biçûk mezina guh didanê. Şîrîna horî hema wê demê hat û ew jî sekinî wê. Micoyî sa dûrva şîrin dît, cî da ker bû, şîrînê nêhirî. Wî tirê horî ye jor da hatiye xar, wê dîtinê mico re neanî kar. Aşiqê extiyar ev yek dî, got. Mico, xêleke ker bûyî. Ez hesab dikim tu alt bûyî. Mico ku bihîst gotina aşiq, qey te got çava kêm bûyî şiq. Hêrsana hat pela be, çi bêje, qirarê lecê ev e. Mico dengekî zîz qîrand û stira. Aşiq! Te dît, ro danzilî erdê, nûrê deqekê ez hildam birim, zar min negeriya wê ez ker kirim. Tu hesab dikî ku ez alt bûme, ez berim bera bê binîme. Şexsa min dîtiye wê ez alt kirime. Wî çavê xwe ji Şîrînê nebirî, bû maşoqa Şîrîna horî. Xêlekê ker bû dîsa qîrandê. Ez mîna teyrekî xerîb hatim, horîkî vira ez hin gavtim, bû şems li nûra wê nêhirî, îşiq min kêm bû cîda tirtilîm, hicetê de bûm xwe nefikirîm. Dayê, dayikê, nizam felekê min re bê rayê, ez ketime serê rê dirbê vê serayê, dibe felek min re nayê. Min ê pirs kir serekê vê çarsûyê, Sereko, min re bêje çi şîrin e vê dinyayê? Serek got, Bira ez derdê te zanim, dinê de tu tişt tayê xwe bê dil dernayê. Dayikê, dayê, ez mîna berfa belekya kerasîkê de mabûm serê çiya. Îro ro li min diyar bû dayikê kurê te heliya. Dayikê, dayê, kurê te rêwî ye serê riya. Gele êl û mesken em geriyan. Kareka xezal îro berva rabû qudûmê çok lê biriya. Zanim ser gulê strû tûj in. Wele ez ê dest bavêjim bira strû min bikujin. Dibên min minîk dora çira eşqî nûrî xwe davêjin nav agira. Horîk ezmana hate xar. Birîndar kirim tîra hubê dilêm kiriye nîşan xwe ra. Ez hingeftim wexta lecê aşiq min ra dibê neçê. Qîza bedew, bûme qûlê te, ez hingavtim zerga te, melhemekê hilde were, bira candim ser milê te. Bêje horî, çi husinî, qîza kêyî, çi ye navê te? Lecê de ez alt bûme, qelsiya min re tu bûyî mane. Dengê Micoyê Şêx Îsayê Şîrînê dixwast bibê dîsa. Dilê wê de hub hişt mor, şerma dêm bû hinha sor. Koma qîza hilda ket rê, dil da gur bû agirê hubê. Bavê Şîrîna Şêx Mîrze bû. Wê hizûrî rûniştibû. Wexta Mico êdî ker bû, Şêx Mîrze cî da rabû. Hub eşkere neegîtiye, gere gotî hebe haş xwe. Cirîdê de hema vira, gere gotî hebe haş xwe. Cirîdê de altindar bî, tu yê bigihîjî mirazê xwe. Cimat mêrê çê hez dike, lê kêm nake duayê xwe. Xêle wext nekişand, bire cihal hespa siyar bûn li meydana ber çarsûyê def û zirne êdî saz bûn. Sekinîn serê meydanê, hespa gemê xwe gotin, her kes riya wê yekî bû navê wî pesnî bê gotin. Ey te got defa hewarê lêdan, cimet hat û hev civiyan, bû ziwîniya zurnê, girmîniya defê, cimet bû lê mişt bû pêlê berê. Ji hev dipirsîn ev çi hewal e, ev qal û qan e yan lec mecal e? Hev re digotin, Ne qal ne qan e, lec û mecal e bo şîrina delal e. Cihala deng dida hev. Zû bikin, hespa siyar bin, eşqê cihal xwe pesnî meydanê de bênav kin, bona dîtina şîrinê dilê xwe baristan kin. Zurnê kir zîwîn û rengîn li defê hat, deng kete çol û çiya, ewr ji çiya vekişiya. Çiya mîna cihala çipixî bûn hev çirpîkê, qey te digot wê demê ew jî ketine govendê. Ahala jî hes zîn kirin cihala re çûn meydanê, dil da eşq û şabûn boy dîtina wê xezalê. Mico ber hespê sekinî enî ramûsa îro tu yî zanî bextê min î gere min şermî nehêlî ez bextê xwe dispêrme te xwe nehevşîn mirazê min bike li bajarê Ridiwanê ber şîrinê rexşê min vê meydanê te rûspî ke. Ew hespê siyar bû, cirî dest pê bû, ber dara guzê şîrin sekinî bû. Destekî şîrinê li ber eniyê bû, destê din ser dil rû cem micû bû. Gelo wê alt ke wê rûspî derê yan wê alt be bive qûlê kederê? Wa difikirî şîrina horî, fikir mîna pêla hev dibihirîn. Mezîl dirêj bû siyar bûn bengîn hespê mico esil bû kihêl bû erebî. Mîna bayê dîn seglavî diçû qey te digot gongile isa qil dibû. Mico gîşte nîşangê Paş da zivirî, hesp bibû ba teyrikî difirî. Gihîşte wî cî ji ku re kêf kir, kes pey xwe nedît kêfa xwe xweş kir. Mîrze nêzîk bû û gotê, Aferim! Te bi hunurê xwe ez rewa kirim. Ez bi eşq û dil şîrina horî rewayî te dikim xortekî hêjayî. Cimetê li vir ket govendê dengbêjekî zîz axa qîrandê, Mico, te em bend kirin, baqil serefatê xwe, aşiq saz da nî, te bend kir bi seda xwe, cirîdê da mêranî, te kifş kir mêraniya xwe. Şîrina bedewe horî te kir nêçîra xwe. Nêçîrvanekî efat bûyî li çiya banya geriyayî Ridwanê te dît kar xezala bextê xwe. Te bi hinarê sor dişkê nan tîbûna xwe, hiba dila ramûsa sûretê şîrina xwe. Dengê dengbêj zîz bû, bayê hênek dibir dûr. Şîrin jî lê guhdar bû, bav hazir bû li hizûr. Şîrin eşqî bextê xwe sor bibû alav û hêsira şabûnê ser sûret bibû xonav. Mîrze nêzîk bû nav cimatê de sekinî, mînanê teyrê bazî her kesî ew dipesinî. Casimê Celîl.